Li gundê Zor Mixarê li rojavayê bajarê Kobanî bombeyek hat teqandin bi sê welatiya ve di nêv darê zeytûnê de û welatiyekî jiyana xwe ji dest da tê naskirin bi navê Şêx El Hindî temenê wî 40 salî ye û di du birîndar bûne yek navê wî Îmad Xelîl ji temenê wî 35 salî ye û Mehmûd Bozan temenê wî 38 salî ye. Li aliyê din di warê tenduristiyê de grûpa çandî li Kobanî biryarek derxistin ku qedexekirina dawet û çi tiştê ku di warê çandî de yê ku milet li ser top dibe gerek e were qedexekirin û kesê ku muxalefe bike vê biryarê wê were cezakirin bi milyonek leyreyên Sûrî. Li aliyê din ê nexweşxana Viyêna li Kobanî kewadirê wê kewadirê wê tenduristî gihîştik testê wan hatin girtin û sê rojan dibê were girtin ji ber gelek îsaba di hundirê grûpa wê ê tenduristî de heye û gerek e nexweşxane bê teqîmkirin. Li nexweşxana Kobanî yê niştimanî sê kadirê tibbî yanî em ba em dibên sê kadirê tibbî di hundirê wê nexweşxanê de bi vîrusa korona ketine û eyînat testê wan hemû kadirê tibbî di hundirê nexweşxanê de hatine girtin û şandine bajarê Qamişloyê ku testê wan vegerê ku zanibin çi kes di grûpa tenduristî de bi korona ketine.